Xoleka zimanê Kurdî ji aliyê Komeleya Hêlîn li bajarê Essen hate lidarxistin. Li bajarê Essen ya li Elmanya ku bêhtir ji 250 malbatên Kurd yên penaber li xwe digire, weke gavekî ji ber parastina zimanê Kurdî, bi taybet parastina zarokên Kurd ji jibîrkirina zimanê Kurdî, Komeleya Hêlîn weke çalakiyekî xoleka hînkirin û fêrkirina zimanê Kurdî lidarxistiye. Endamê Rêveberiya Komelgeha Hêlîn Ebdulhefîz Ebdulrehman ji ARKê re ragihand ku wan xoleka zimanê Kurdî li dar xistiye û ew xol wek yekem car penaberên Kurd yên di navbera temen 4 salî ta 55 salî li xwe digire û bêhtiriya wan zarok in û hindek kesên Elman jî weke hezkirinekî ji fêrkirina zimanê Kurdî tê de beşdar bûne. Ebdulhefîz bal kişand ser wê yekê ku wan şagirtan fêrî zimanê Kurdî li gorî pirtûka bi navê Pirtûka Min ya ku ji sala 2007an ji aliyê wî û her du mamosteyan Selam Arî û Xalid Mihemed li dar xistibû û ji wê demê ve ta niha ew pirtûk sê caran hatiye çapkirin. Navborî amaje bi wê yekê kir ku ew xol her şemî ku du demijmêran tê pêşkêşkirin û ta niha çar wane birêve çûne. Piştî pêla penaberiyê li Elmanya ku bêhtir ji 699,000 penaberên Sûrî lê neştecî bûne, ji bilî penaberên ku nasnameya Elmanî wergirtine, hikûmeta Elmanya biryarek derbarî hilbijartina zimanê dayikbûyê wek zimanê duwem li dar xistibû. Li gorî zanyariyên ARKê ku hejmarek dibistan li bajar û bajarokên Elmanya yên ku hejmarek mezin lê şagirtên penaber li xwe digire, wek dibistana Friedhof Nansen Realschule biryarek derbarî hilbijartina zimanê dayikê wek zimanê duwem piştî zimanê Elmanî di ezmûna xola nihan li dar xistibû û li gorî vê biryarê jî xwendevanên Kurd dikarin zimanê Kurdî hilbibijêrin.